Te xwaringeh vekiriye ji bo ku ez werim nên li cem te bixwim. Lê demê ku ez hatim û nan cem te tune be, îşî min li xwaringehê te tune ye. Xwaringeh yanî metam. Ha. Ev gotine ji bo çi ye? Ev gotin ji bo ku mehkeme ji bo çi ye? Mehkeme ji bo cezayê ye. Ji bo ku mavî te bistîne. Demê ku tu derê mehkemê û tu derdî xwe ji wan re hewl didê, kesî hatî dizî zêtûnê te kiriye, kesî hatî malî te diziye, kesî ku hatiye tu birîn kiriye, tu êşandiye, li te xistiye û mehkeme mavî te nestînê, îcar wê çaxnê îşî te li mehkemê tune ye. Wê çaxnê îşî te bi destê te û zendê te heye. Ji ber ku desthilatî karî xwe ku te biparizîne, desthilatî karî xwe ku mavî te bistîne, desthilatî ku ji bo te denkê û heqî te bi ci bike. Lê demê ku heqî te bi ci nekir, wê çanê îşî te cem wan tune ye. Tu li ku derê dinê dibê bila bibe. Berî gî dikanê herê derdî xwe ji desthilatiya re hewal dê. Dikanê ji wan re bêje van kesinan li min hona kirine. Lê demê ku guh nedin te û wê kesinê sûcli ceza nekirin, wê çanê li desthilatî û li hikûmet neskine. Bi destî xwe heqî xwe bistîne. Di nav erdî me de ne, di nav milkî me de ne hatine xebera ji me re dibêjin. Erê. Îcar wê kesino ceza heq kirine. Ji ber wê yekê heqî xwe bi destî xwe bibe, demê ku desthilatiyê heqî te nebir.